Dem baş bînerên hêja bi şêwekê zindî li gel hewayîne li xaxê Ne'ûrê beriya demekê kêm agir berbûye xwaringehekê ku eva tête dîtin dîmenên wê rûdanê ne. Xwaringeh bi temamî hatiye sitin ziyanên mezin yên madî geştinê spas bo Xwedê di vê rûdanê de çi ziyanên giyanî nebûyne. Tîmên bergiriya şaristanî her zî geştine cihê rûdanê. Rûdan niha nêzîke dihête kontrolkirin lê ev gotina şahidhalan ku ziyan geştîne ew avayê ku bin ew avayê ser de jî ji ber ku dîkêl kadî jê bilind bûye. Belê bînerên hêja ev e rûdan hêdî hêdî tête kontrolkirin. Ev rûdane heta nûke diyar nîne ka egerê serekî yê vê rûdanê çi bûye. Şorte kare bûye lê tête pêşbînî pitir ew bûye. Berêz ev demê te baş bitin. Wekû şahid halek ev agire çawa çêbû hendî tu li vêrî. Ev hatin govadî Bexdayê dîkê not ji vêrê çît. Piştîngî ula cemaet vê re gehiştin ev e. Piştîngî hemû Bexdayê vê re çû. Heta cemaet hatin ev bûye nêwte. 40 kesê nehatiye. Ne ula elhamdülillah 40 kesê nehatiye. Dewr û bera ew xanî. Elhamdülillah şiqê jî berî wisa agir bilind bê derketin. Belê biro. Ezîz. Ne diyar bûye eger çi ne. Xwedê niza. Xudanê wê gava dîl vêrê bû. Xudan jî evel vêrê feqîra ew jî hemayîn mayîna rastiye. 40 kesê nehatiye. Elhamdülillah ziyanên edî nînin hema bes e. Spas bo te gelek memnun. Bînerên hêja ev e rûdan. Berêz ev demê we baş bîtin. Ev rûdane çi ziyanê giyanî nebûyne? Ne elhamdülillah çi sasa nebû. Eger çi bûn diyarî ne heta nike? Xwedê heta nike diyarî nebe keşf bide beş xwedê zan ka çi mesele çi meselê ne. Ziyanê de çi bûne bes xwaringeh wan ji ser da. Ser da jî du sê xurfek jî agir ber bûyne. Bes elhamdülillah baş bû. Me zîtirîn dem çareser kir û hate kontrol kirin. Gelek spas bû gelek memnun. Belê bînerên hêja ve dîtina tîmên bergiriya şaristanî wan ew jî li vê rê erkê xwe radibûne bo hindê ku zîtirîn dem ev rodane bête kontrolkirin. Spas bi Xwedê hate kontrolkirin. Ziyanên mezin yên madî xwaringehê û avayê ser de jî ketîne. Gotina bergirê şaristanî avayê ser de jî Gadî û agir geş bo çend jûrekan lê spas bi Xwedê erzî giyan hatîne rizgarkirin tunê ziyanên madî bûne. Berê serê we sax bîtin. Eger tu we behs bikey ev rûdane çawa çêbû? Tu cûr vebûy demê ku rûdan çêbûy? Vallahi bira ema metbexa me li piştê ema min ha jî bo texênek hat. Heta ez geştimê agir bela bû gelek em neşan kontrolî ser bên. Weko dîtir tiştê herîqê we tiştê hemiyek me hebûn me hemî pê ve serf kirin şî beser fayde nekir. Agir xwe geşte şiqê şî. Ji heta herîq hatî niza xebsa şare'ê bû niza çi mesele bû texîr bû gelek herîq. Agir ema tu yê dibînî bo rejî. Destpêkê çi çi ber bûye? Destpêkê ema me bes hoşta xênekî bû tiştekî ferqî bû. Ji heta nû em nizanê sebeb çi ye bizanin. Jûr ve erdûmayê an jî. Ana li jûr ve bû. Heta ez geştî me agir gelek bela bû ez neşam kontrolî ser. Dengekî mezin lê hat. Erê wala. Bi ez nizam sebeb çi bû. Pêşbînî dikin çi bê diqelîne ye yan şortê kare bûye. Ew diyê herîqê min xirek sarf kirin jî bes her ez neşam kontrolê ser kem. Ziyanê tu yê çend in? Ziyan wala xal çi bişme hema tu yê bînê bûye rajî ev mat'ama ma 10 mal bi hêviyê bûn. 10 karmend min hebûn herêkî mala xwe xudan kir. Xir bi hêviyê bûn ev xir bû rajî. Ca hêviya Xwedê ve. Elhamdulillah serê hemî sax e. Şert ew e wek dîtir şî di sekînê ku dê çi lê. Nahêne de te xemlandin ziyarê çend bûn ne? Çabî. Ziyanê tu çi? Ziyan wala xal gelek em ez çi bo te bijim yani met'emeke kamil e sotî. Ne dîkaneke biçî em tiştek ew kî tu dibînî em bi çavê xwe sekî em gelek e. Teqrîben 5-6 deftereke di nav de. Ew xurt çû. Bes elhamdulillah serê wê sax bî serê hemî sax bî. Serê wê jî sax bî. Gelek spas, gelek memnûn. Bînerê ji ev e dîtina xudanê xwaringehê ye. Bêjtin egerê peqîna tiştekê bûye di nav de lê hêşta diyar nîne ka ew çi tişt e di nav de peqî û ew agir pêk ve bilind bûy. Spas bi Xwedê giyan selamet in. Bergiriya şaristanî jî dibêjin rodan hatiye kontrolkirin û çi ziyanên giyanî nemayîn. Belê bînerên hêja ev e dûmenên wê rûdana agirberbûnên ewel taxê Ne'ûrê diristbûyî berê demekê kêm ku li vêrê agirber bi xwaringehê bi temamî sotiye û dîsan jî ji egerê ew agirê ku gelekê mezin vê ve ew avayê ser de jî ziyan vê keftîne û Çend jorekan li avahî de jî agir vê keftî bû lê spas bo Xwedê weke tîmên bergîriya şaristanî geştiniya cihê bûyerê. Rodan niha hate kontrolkirin. Di werzê havînê de gelek caran rûdanên agirberbûnê çêdibin. Hin caran agirên ku di nava şiqa de ne, nava avahiya de ne, dîsan jî rûdanên ji derve pîşûpelexî dirist bin. Pitir ya hokarên ku têne Pêş weke bergiriya şaristanî de te diyarkirin ku egerên bilindbûna pilê germadî û her dîsan jî dîsan gelek şon rûdanan egerê şortê karebê çêdibe.